Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn tercuma Riyadussalihîn 202. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa fezîleta xwendina Quranê dikir û behsa Ji bîr nekirina Quranê. Ew Qurana mo ji ber kirî û mo ha jî hebe ji bîr neke. Yanî ji destê mo dernekeve, ji destê mo nefilite. Me behsa wê dikir. Em îro hatî behsek di, dîsa aydê vê behsa fireh, behsa xwendina Quranê dibêje Babu istihbabi tehsîni sewtî bil Quran. Ev behsa hel derheqê wê de ye ku xêr e û sunnet e mû wextê Quranê xwendiye bi dengê xweş bixwîne. Mû bi dengê xweş Quranê bixwîne, dengê xwe xweş bike wextê mû Quranê bixwîne. Wa telebil qiraetî min husnî min husnî sewtî wel îstima'î leha. Mû heta ji motê mû dengê spehî Quranê bixwîne û guhê xwe bide dengê xweş, dengê xweş, dengê hafiz û Quranxwînên dengê wa xweş mû guhê xwe bide wa. Hedîsa 1004 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, qale semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota, Ma ezinallahu li şey'in ma ezine li nebiyyin hasenis sewti yeteghenna bil Qur'ani yechheru bih. Wey hec ku Xwedê izin dayî pêxemberêk dengxweş, behsa xwe dike. Izin dayî pêxemberêk dengxweş ji bo xwendina Quranê û vêca wextê bi dengê xweş Quranê bixwîne, dengê xwe bilind bike, izin nedaye ti tişt de. Yanî ser Rebbil Alemîn gelek gelek ehemiyet, girîngî daye wê ku pêxemberêk dengxweş ku Muhammed e aleyhîsselatu wesselam û Quranê bixwîne bi dengê xwe yê xweş û bi eşkere yanî bi dengê bilind bixwîne ne ku welî Tenê yanî dengê xefî bixwîne, bi dengê eşkere bixwîne. Yanî Rebbil Alemîn ehemiyet gelê daye vê. Muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslim her du neqil kiriye. Hedîsa 1005 Hedîsa 1005 Ve an Ebî Mûsel Eş'arî radiyallahu anhu enne Resûlellahî qale lehu Ji Ebû Mûsayê Eş'arî hate neqilkirin ku Xwedê jê razî be, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, gotiye Ebû Mûsa, gotiye çi? Leqed ûtîte mîzmaren mîn mezamîrî alî Dawûd, Rebbil Alemîn dengê welî xweş kiriye nesîbê te. Dengê dengê te welî xweş e maşallah û Xwedê dengê welî xweş kiriye nesîbê te weke dengê olê Dawûd pêxember. Dengê Dawûd pêxember gelê xweş bî û dengê ehlê mala wî jî gelê xweş bî ku dengê Dawûd û ehlê mala wî zarokên wî çiqa xweş bî, Rebbil Alemîn dengê ji wa denga kiriye nesîbê te, dengê te gelek xweş e. Yanî wextê xwendina Quranê de. Muttefequn eleyh, ev hedîse Buxarî û Muslîm her du neqil kirine. Ve fî rîwayetin li Muslîmin, vêca rîwayetek ku sirf li Muslîm de, kitêba Muslîm de derbas bîyî, hûrî hûrî ye, enne Resûlellahî qale lehu, Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, Ebû Mûsa Eş'arî, Lew re'eytenî we ene estemi'u li qira'etike el-barihete, xwezî te şîv de edî dibîma û min dengê min guhê xwe da dengê te şevî dî şêv û te edî tibîma ka min çawa guhê xwe dida dengê te û xwendina Quranê. Ber malê me ber mala we re bûriye, ber mala Ebû Mûsa el-Eş'arî re bûriye, neriye Ebû Mûsa Eş'ariyê Quranê dixwîne bi dengê xwe yê xweş û bilind. Quranê dixwîne gelek keyf û pêxemberê Xwedê jê re hat, sekinî guhê xwe da xwendina Qurana wî, xwezî te edîtibî ma çawa min guhê xwe dida dengê te û bi xwendina Quranê te welê spehî dixwenda, dengê xweş dixwenda. Hedîsa 1006ê Ve anil Bera ibni Azib radiyallahu anhu qal, ji Berayê kurê Azib hate neqilkirin Xwedê jê razî bi gotiye, Semi'tu nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qera'a fil işa'i bit-tîni ve zeytûn, Me guhê xwe da pêxemberê Xwedê. Ser mêja eşayê de, ser mêja eşayê de sûreyê Tîn û we Tînî we Zeytûnî dixwenda, li eşayê sûreyê Tîn û we Tînî we Zeytûnî dixwenda, Fema semi'tu eheden ehsene sewten minhu, Me ti kes wî deng xweştir nedîtine. Dengê wî şiyê yê pêxember xweştir û min ti ca min min seh nekiye û min nedîtiye. Ew qas dengê pêxember xweş bî, ew qas spehî dixwenda. Muttefequn aleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 1070. Ve an Ebî Lubabete Beşîr ibn Ebdilmunzir radiyallahu anhu, Ji Ebû Lubabe Beşîrê kurê Munzir hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Enne Nebiyye qal, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, got çi? Men lem yetexenne bil-Quran feleyse minna, Kesê ku wextê Quranê dixwîne dengê xwe xweş neke, dengê xweş Quranê nexwîne, ew neşme ye. Çawa neşme ye? Yanî ew ne ser rîska me ye, ne ser adeta me ye. Adeta me ew e wextê min Quranê bixwînim û bi dengê xweş bixwîne. Kesê wextê Quranê dixwîne dengê xwe xweş neke ew ji me neşme ye. Yanî ew ne wey me ye. Yanî em mesela wey yanî wey mesela em jî cuhî çawa Tewratê dixwînin ne bi dengê xweş an felah Încîlê dixwînin ne bi dengê xweş yanî misilman lazim e bi dengê xweş Quranê bixwînin heqeta ci wey çê dikine. Rewahu Ebû Dawud we bi îsnadin ceyîdin ev hedîsa Ebû Dawud neqil kiriye bi senedik rind bi senedik baş. Belê, hedîsa 1080. Ve an Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, Qale lî en-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem. Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got me, Îqra aleyyel Qur'ane, Qur'anê ji min re bixwîne. Ka piçe Qur'an ji min re bixwîne. Pêxember got Îbnû Mes'ûd. Fequltu, min got, bêje Îbnû Mes'ûd bêje min got, Ya Resûlallah, Eqre'u aleyke ve aleyke unzile, Ya Quran ji te re nazil biye. Bêje ez ê ji te re Quranê bixwînime. Quran nazil biye ser te, Quran ji te re hatiye, ez ê çawa Quranê ji te re bixwînime? Qale, Pêxemberê Xwedê hûlî got me, Înnî uhibbu en esma'ehu min gayrî, Ez hejî dikim wêş wê seh bikim ji dengê hinde, ji dengê însanên başqa, însanê cuda, yanî min divê ez seh bikim guhê xwe bidimê ji dengê hinek de, min divê tu ji min re bixwînî. Feqera'tu aleyhi sureten Nîsa, min ji pêxember re sûreyê Nîsa xwend, heta cî'tu îla havihil ayetî, heta ez hatim vê ayeta he, vê ayeta nuh em bixwînî. Fekeyfe, yanî estaizu billah, fekeyfe îza cî'na min kulli ummetin bi şehîd we cî'na bike ala haulâi şehîda. Halê we yê çawa be wê roja ku me ji her ummetekê şahidik anî ser wa, ji bo her ummetekê şahidik anî ser wa û me te ya Muhammed weke şahid weke şahidekê anî ji bo va ra, ji bo ehlê ummeta te ra. Halê we hingê çawa be? Ev ayeta ha min xwe hatim guhom vê ayetê. Qale Îbn Mesûd bêje şey Îbn Mesûd bêje hes ne pêxemberê Xwedê got hesbukel an ku vê dê bisekine. Ku bes e ku bes vê dê bisekine. Feltefettu îleyhî min li pêxemberê Xwedê nêrî feîza eynahu tedrîfan min nêrî çavê wî hêstir kirîn. Çavê wî de hêstirên girî diherikin. Çav pêxember digirî digirî welî Mehzûn bî, li ber xwe ket. Mehzûn bî, dilê dilê wî nazik bî, dilê wî şikest. Ha welî keyfa wî ji Quranê re hat, ji ummeta xwe re mehzûn bî. Dilê wî ma bi ummeta wî va. Min dît Pêxemberê Xwedê digirî eleyhî selatu weselam. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Babul hessi ala Ala suweri wel ayati ala ala suwerin we ayatin mexsusetin. Der ev bê behsa hel derheqê teşwîqkirina hin ayet û suret suret û ayetên xusûsî. Yanî ev ev yên me xwendî derheqê Quranê hemiyê de bî. Vêca hin teşwîqa pêxember hene derheqê hin ayetayê Quranê de, xwendina hin ayetê Quranê de û derheqê hin sûreyê Quranê de. Ev behsa her derheqê wê de ye. Hedîsa 1009ê, An Ebî Seîdin Rafî ibnil Muella radiyallahu anhu, ji Ebû Seîd Rafî'ê kurê Muella hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale gotiye, Qale lî Resûlullahî sallallahu aleyhi we selleme. Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam ji min re hûlî got, Ela u'ellimuke a'zama suretin fil Qur'an qeble en texruce minel mescidî ya Eba Seîd, ez ji te re nexêr ev ji Qur'anê sûreyê ji hemiya meztir te bidim zanîn, Yanî ko sûreyê Quranê de sûreyê herî herî meztir û mezintir û bi qîmettir kîj ke ev tev dim zanîn, qeble en texruce minel mescid hîç tişt hîç tişt ji vê mizyevtê, ji Mescida Nebewî, derneketî. Ez sûreyê herî herî mezin ji Quranê te bidim zanîn, Feexeze biyedî, destê min ro girt, felemma eradna en nexruce, welê em çû hêdî hêdî em heta çûyî ber deriyê, ber deriyê mizgeftê, heta em me vo vêca em derkevî, qultu min got ya Resûlallah, înneke qulte leu'ellimenneke e'zeme sûreten fil Qur'an, got min ya Resûlê Xwedê te got hê em ji mizgeftê derneketî ez ê sûreyê herî mezin ji hemiya meztir ji Qur'anê ji te re bêjim. Qale, Elhamdulillahî Rabbil Alemîn, Errehmanirrehîm, Malîkî Yewmiddîn, Îyyake ne'budu we îyyake nesteîn. Ev yanî sûreyê Fathê ji min re xwend heta dîvahiya wê û got, Hiye seb'ul mesanî wel Qur'anul azîmul lezî ûtîtuhu. Ew ayeta Rabbil Alemîn gotî, Weleqed ateynake seb'en minel mesanî wel Qur'anel azîm, me heft ayetên tê tekrarkirin. Heft ayetên tê tekrarkirin û tê tikrarkirin ku Sûreyê Fatihe û Qur'ana Ezîm ve Qur'ana Mezin me kir me daye te. Ew ayet îşte behsa vî sûreyê dike. Yanî Seb'ul Mesanî mana Sûreyê Fatihe ye. Her wesîle tê tikrarkirin. Yanî rojê Ser her rik'etê nimêjê de em tikrar dikî. Em ji miriyên xwe re dixwînî, em ji xwe re weke duakê dixwînî. Her wesîle em tikrar dikî. Ji re dibêjin seb'ul mesanî. Malûm e heft ayet e û heft ayetên welî ye. Her her wesîle tê tekrarkirin. Ha û Rebbil Alemîn ji vê ayetê de weleqed ateynake seb'a minel mesanî we seb'el wel Qur'anel azîm ellezî ûtîtuhu. Ew seb'ul mesanî Ku ve Qur'ana mezin a Xwedê dayî me ev Fatîhe ye. Rewahul Buxarî, ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1010 Hedîsa 1010 Ve an Ebî Seîdin el-Xudrî radiyallahu anhu Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, Enne Resûlellahî qal, Pêxemberê Xwedê aleyhî selam hûrî gotiye, Fî qul huwellahu ehad, El-Îxlas, yek. Yanî derheqê sûreyê Îxlas de, serek derheqê sûreyê qul huwellahu ehad, Allahu semed, lem yelid we lem yûled we lem yekun lehu kufuwen ehad. Derheqê vî sûreyê de Pêxemberê Xwedê hûrî got, Wellezî nefsî biyedihî înneha lete'dilu thulûthel Qur'an. Ev wî Xwedayê son dixwim ku canê min li destê wî de, canê min li destê qudreta wî de, ev wî Xwedayê son dixwim, ev sûre ji hin yanî ji ber sêhka Quranê ve ye. Yanî fezîleta wê hing sêhka Quranê ye. Yanî sêhka Quranê ku sûreyê Îxlas ne li tê de. Yanî ew qo xêra wê sûreyê Îxlas mezin e. Mirov em jî sê sûreyê Îxlas bixwîne heş wekî xitim, Quran xitim kirî. Ew qo xêra wê heye. Ve fî rîwayetin, vijir rîwayetek dida hûlî hate, enne Resûlellahî qale li eshabîhî, Pêxemberê Xwedê ji sehabîya xwe re hûlî got, Eyecîzu ehedukum en yeqre'e bi thuluthil Qur'anî fî leyletin, Gelo qey yek ji hewe nikare sêhka Quranê şêvekê de xitim şêvekê de xitim bike, yanî şêvekê de bixwîne? Sêhka Quranê yanî ji sê behra behrîkiya Quranê bixwîne şêvekê de, feşeqe zalîke eleyhim. Ev hel ser sehabiya meşeqetlî hat, giran hat. Got, kî ji me kare sêhka Quranê 600 rûper Quranê yanî şêvkê de yanî sêhkayê bixwîne? Em jî 200 rûpera. Ev wa giran hat. Ve qalu eyyuna yutiqu zalike ya Resulallah. Kî ji me kare vê bixwîne ya Resulê Xwedê? Feqale qul huwallahu ehad, Allahu semed, lem yelid we lem yuled we lem yekun lehu kufuwen ehad, thuluthul Quran. Ev sêhko Quranê ye. Yanî ji sêhko Quranê sêhko Quranê tê hesabê. Yek ji heva qul huwallah bixwîne, qul huwallahu ehad, Allahu semed, lem yelid we lem yuled we lem yekun lehu kufuwen ehad bixwîne, yanî hîn sêhko Quranê xwendî xêr jê re tê. Rewahul Buxarî. Ev hedîsa Îmam Buxarî neqil kiriye. Xwedê jê razî be. Ve anhu, dîsaş Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, enne raculen semi'a raculen yeqre'u qul huwallahu ehad, zelamekê, zelamek di seh kir, dengê zelamê di seh kir, her qul huwallahu ehad tikrar kira. Yani qul huwallahu ehad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuwen ehad. Dîsa qul huwallahu ehad hev tikrar kira. Felemma asbaha, wext veca lî bî sibah, Wî sahabiyê bî sibah, Cae îla Rasûlîllah, Hat nik Pêxemberê Xwedê, fezekere zalike lehu, ev ji Pêxemberê Xwedê re got, got filan kes bi timî Qul huwallah dixwîne, sûreyê Qul huwallah, sûreyê Îxlasê dixwîne. Ve keenne recule yeteqalluha, yanî we wî heç wekî yanî ev çi dixwîne, ev sirf Qul huwallahê dixwîne, ma sûreyên din tinîne, Beqere, Alî Îmran, Nîsa, yên he ya sûreyên din nîne, a En'am, yanî sirf Qul huwallah, yanî heç wekî Xwendina wî kêm didîta, feqale Resûlullah, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve sellem hûrî got, Wellezî nefsî biyedihî, Ev wî zatê sond dixwim ku canê min li destê wî da, înneha, sûreyê Îxlas, sûreyê Qul huwellah, lete'dilu thuluthel Qur'an, ji ber sêhka Qur'anê ve ye, hîng sêhka Qur'anê xêr e. Rewahul Buxarî, Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê, xwişk û birayên delal bila li vê dê bisekine, heta dersekî ya me ya di bimînin xêr û xweşiyê de.